Meclîsa Ciwanan a Mesedê di çarçoveya xebatên xurtkirina ciwanan di aliyê siyasî de panelek diyalogê darxist. Ciwanên Mesedê diyaloga xwe li hola civînan a Mesedê ya li bajarê Reqayê li dar xist. Nûnerên Meclîsa Ciwanan a Mesedê, Tevgerên Ciwanan, Yekîtiya Ciwanên Şoreşger a Suryanî, endamên Partiya Sûriya Pêşerojê û Partiya Aştiyê beşdar bûn. Di panelê de mijarên weke rêbazên xurtkirina nasnameya nîştîmanî di nav ciwanan de, xîtaba nîştîmanî ya ciwanan û rola ciwanan di xurtkirina siyaseta nîştîmanî de hate nîqaşkirin. Di nîqaşan de hate destnîşankirin ku divê ciwan bi awayekî aktîf di jiyana siyasî de beşdar bibin. Panela Meclîsa Ciwanan a Mesedê bi encamnameyekê bi dawî bû. Ji xalên encamnameyê, avakirina nasnameya nîştîmanî ya Sûriyê, pêşxistina ciwanan di siyasetê de û bilindkirina asta ciwanan. Ev komxebat di bin sê mihweran de, yanî li ser esasa sê mihweran hate birêvebirin. Yek siyaseta civakî û nasnameya welatparêzî ya ciwanan û her wiha xîtaba welatparêzî ya ciwanan ê duyemîn û yê siyemîn jî rola ciwanan di yanê siyaseta welatparêziyê de wê bi çi awayî be. Li ser vê esasî yanê nîqaşên pir berfireh hatin kirin. Di vê komxebatê de yanê hemû ciwanên ku di milê siyasî de yanê di saziyên ku bikaribin rastî jî di milê siyasî de rolekî rolekî bilîzin di vê komxebatê de hazir bûn û li ser vê her sê yanê mihweran nîqaşên pir berfireh hatin kirin û bi encam nameyekê ev komxebat hate bidawîkirin û ne tenê ev komxebat wê komxebatên yanê me got rêze komxebat wê bên lidarxistin ji bo ku em bikaribin wek Meclisa Ciwanên Sûriya Demokratîk bi hêzekî di milê siyasî de, di milê rêxistinî de û di milê civakî de em bikaribin kongreya xwe li sêyemîn li ser vî esasî li dar bixînin û li ser vî esasî em kar û xebatên xwe din meşandin û hazirtiyên pir mezin ji bo ku em bikaribin rastî jî xwe bigihînin hemû ciwan û jinên ciwanê li ser asta Sûrî û di hundirê Sûrî de xebatên hîn xurtir bidin meşandin. Li ser vî esasî vê ev komxebat bên lidarxistin. Nîqaşên gelekî girîng di vê komxebatê de tê meşandin û di vê komxebatê de tê diyarkirin ku yanî sedema nehebûna nebûna nasnameya welatparêzî yan jî nasnameya welatî ya rasteqîn hebûna sîstemê desthilatdar e û bandora wan li ser civaka û taybet ciwanan.